Temaşevanên hêja dem baş. Îro me dîbeyteke gelekî taybet ji we re amade kiriye. Çi ye? Vegera koçberan e. Yan jî projeya Tirkiye ji bo vegerandina milyonek koçberên Sûriyê. Ew koçberên ku wê ji bo Sûriyê werin vegerandin bêguman wê piraniya wan li bajarên Rojavayê Kurdistanê werin bicîkirin. Eger ewqas koçber û penaber ji Tirkiyê hatine vegerandin û li Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin, bixwazî nexwazî guhertineke gelekî cidî di demografiya Rojavayê Kurdistanê de çêdibe. Li ku derê çêdibe? Li Efrînê çêdibe, li Girê Spî çêdibe, li Serê Kanê û li hinek deverên din ên Rojavayê Kurdistanê. Kurd min ji kê pirs kirine li dijî wê yekê ne. Çi Kurdên ne siyasî çi jî yên siyasî. Dibêjin em bi tu awahî qebûl nakin ku koçber ji Tirkiyê werin vegerandin û li Rojavayê Kurdistanê werin bicîkirin. Çima? Ji ber ku piraniya wan yan jî hemû ew koçberên ku wê werin vegerandin ne Kurd in. Yanî ne xelkê Efrînê ne, ne xelkê Girê Spî ne jî xelkê Serê Kanî ne. Xelkê deverên din in. Gundewarên Helebê ne, yên Şamê ne, yên Dûma ne, yên Idlibê ne. Li wan deran nayên bicîkirin lê wê li Rojavayê Kurdistanê werin bicîkirin. Dîbeyta me ya taybet wê îro li ser vê mijarê be. Mîvanên me nehene, xelk li vê derê ne, xelkê ku li vir jî hazir bûne, xelkê Efrînê ne, yên Girê Spî ne, yên Serê Kanê ne ku li Başûrê Kurdistanê dimînin. Pêşî mîvanê xwe bo bidim nasandin. Abû Sabir Mehmûd Muhemed endamê Polîtbîroya Partiya El Wehdê û Ebdulkerîm Muhemed endamê Polîtbîroya Partiya PDKS, Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê û Nûrî Reşo. Doktor Nûrî Reşo kesayetiyeke siyasî û kesayetiyeke naskirî ya herêma Efrînê ye. Bi xêr hatin. Ez ê ji Doktor Nûrî dest pê bikim. Xelkê Efrînê ye. Doktor tu çi dibêjî? Yanî eger ew koçber werin vegerandin, piraniya wan wê li herêma Efrînê werin bicîkirin. Eger hatin bicîkirin çi tê serê Efrînê Doktor? Tamam. Spasî we dikim, bi xêr hatin. û bi rastî eva zor meselakî zor mezin û giring e. Hev meselê milyonekî însan bizivirên bi navê xwe menatiq el amîne me yusemma dibêjin mentiq el amîne. Bes mentiqa tevî niha hîro a tevî saxên û germ di Sûrî de ew mentiqa ye. Şam menatiqê din gî amîne ne. Bes menatiqê Kurdî ne amîne. Çima ne amîne ne diktor? Arê. Ev îsabatî hûna ne mentiqê ser sînor em bêjin ew menatiqê em bilexis pirs ser Efrîne ye. Ser Efrîn. Belê. Îsabatin, mecmuatin e, mafyatin e. موجهene ji qîbel kanibin ji tanzîmatî siyasî û ê îdarî wana dikî seroketê wana dikî Türkiye bi destê Türkiye ev tişta gî tê îdare kirin. Li Efrînê heta niha niha bi şekil am proja Türkiye 250 kampa çêbike. 250 kamp. Pirê wan ji Efrînê ne. Li Efrînê naka 19 kamp cahêz kirine û xelkê tînin. Her kempekî bi hidûdî ji 200 mal heta 400 500 mal e. Ew kampana tişt pêwîst e bo wê xelkînê êkê werin werê gî ji wa re cahêz dikin. Gî tiştî cahêz dikin ku kanibin ewna îstîqrar bikin ew mentiqena. Kî ne yên ku di wan kampan de bi cî dibin doktor? Belê. Niha vanê ji Tirkiyeyê werin, em bêjin yekê ji Tirkiyê milyonekî bîne. Ez tesewir nakim wek melumat jî hene kes naxwazin werin. Ereba wek buara sehwê çêbû û Tirk bi wa dikenin. Tirk dixwazin Kurd û Ereba berdin hevde. Tirk ez wek melûmeke bêjim berî sê roj 40 mal Ereb ji nahiya Reco çûn ji Efrînê derketin. Yani şer dest pê bike navê fesaîla da fesaîl dibe em naxwazin hinek hene etrafin hene em naxwazin em dixwazin biftirin mala xwe ciyê xwe warê xwe Çima Tirkiye dixwaze me li Efrînê bêle? Çima Tirkiye dixwaze me nav Kurda bêle? Ê me Kurd. Em naxwazin şera bi Kurda re bikin. Niha pê hesîne qusîrî bûr niha niha ev tişta bi pir bi ereba re çêbûye zanin Türk ev nakirin wek destkê kîrê û dijî Kurda. Fe ev kesî êkê hûnê ji Tirkiye İttihad el-Ewropê gotê her keskî biftilê mantiqa amîne me mantiqa amîne 3000 euro bûade. 3000 euro. Tirkiye dide wan. Em Ewropa ekip Tirkiye de. Ji bo wan kesan. Bo ew kesina 3000 euro ew kesina bibin werin mala xwe temîn bikin. Lê bes kesê zana, kesê siyasî dibe em narin. Fe kê êkê bînin, hew jî bi zûrê bînin, ew kesê bê kes em bêjin. Bê xidan, bê mal, bê erd, bê war. Wê kesina muhawele dikin Tirkiye bîne û bi zorê bîne. Kesî dixwaze were niha tune ye. Doktor te tiştek got bala min kişand. Maqûl e yanî vegerandina wan bibe sebeba şerekî di navbera Kurd û Ereban de li wan navçeyan? Na, Tirkiye dixwaze şerê Ereba û Kurda dest pê bike. Aha. Ewa ê dudiye, merhela dudiye şerê Ereba û Tirkmana dest pê bike. Asîsê Ereb û Kurda zorê derxîne bes Tirkmana bêle. Hedef istratejî a Tirka ew hîzam, ew hîzama çê bike ne Ereb bimînin ne Kurd bimînin. Eslen Ereb xwe dibê em ê herin mala xwe cihê me istiqrar bikin, cihê me em ê herin cihê xwe. Mesela qaîdî fesaîla niha ê tev da eslê wan negî Tirkman in. Û gid bin kontrolê mîtê Tirka dana. Ew ne wa îdare dikin. Belê. Kak Ebdkerîm hûn weke aliyekî siyasî çawa li vê projeyê dinêrin? Spas ji bo Roda xêrhatina mêvanê te tim. Sağ Îro rojekî dîrokî ye berî ez werim vê mijarê 26 Gulan ye. Sed rehmet şehîdê Kurd û Kurdistanê bê û serwerê ya Berzanî nemir. Wan vê rojê pîroz kirin miletê xwe ji bo bê xwîn welat ava nabe. Heqîqet şoreşa Gulanê em gihande vê qonaxa. Mesela koçbera û tişta ku mêvanê te kerem kirî biraderê me dektor. Meselekî siyasî bi imtiyaz. Yani mixabin koçber ji hala insanî li dinyayê tev kirina halekî siyasî ji xwe re cuda Kurdistana Iraqê Serok Mesûd yê Vî cihî tenê li Kurdistanê got wela miletê min, ehlê min, birayê min, mêvanê min in. Qedr û qîmetek da koçberê me. Bes xelkê me yê li Tirka bê û li va derê dî li Şehba heme her bo hate lîstin, hala însanî kirina, halekî siyasî bi mesîrê wa lîstin. Yanî gelek mesele di vê dê de hene. Mesela întixabatê Tirka. Em lê dimeyzên ino diayeke întixabî ye. Gelek cara zirtê halo kirine û birine serî û gelek cara zirta dikê ji bo meselekê întixabî munafesek di navbêna Erdogan û û muarada Ama mumkîn e ev yanî propagandayeke întixabî be yan ji bo hilbijartinan be yan jî projeyeke cidî ye Tirkiye Belê em lê dimeyzênin wek hala siyasî. Ji ber ku çima biborîne kek Abdulkerîm. Yanî xelkê Tirkî jî êdî Sûriyan naxwazin. Yanî em dibînin her roj dibêjin derkevin vegerin welatê xwe û êdî dirêj kir em tehemula we nakin. Yanî dexteke xelkê Tirkî jî li ser hikûmetê heye ji bo ku ew koçber werin derxistin. Dextek çêbûye mesele dûv dirêj bû yanî mesele net salek û do û sê û çara de çêbû. Lê nuqta ji hemûyî muhimtir yanî ev dexameta ku Tirk çêdikin Heqa koçber li cem me hene û heq bi sê milyon û 4 milyon hene. Çi kesê ku Tirka re derbas bûyî li cem xwe nivîsne navê wan nivîsne koçber. Doktor belkî îşade bi vêna kir Tirk dixwaze ji xwe re bêxê meselekî ticarî jî taliyê. Eno heqa kemî li cem hene. Leba yanî herî xeter û bêhtir yê ku niha di gomanê wê de vegerênê mentiqê û lîstikî bike Tirkistan in, Şerkes in, Qirgîz in, ev kesê ku niha wan dinivîsin bi navê lace koçberê Sûrî. Va vegerênin deverê me. Çilo vê tarîf bikin va devera. Taban karekî xirab e. Heger ev kar herê serî metlûb e ji hereka Kurdî tev de, ji hereka siyasî bê cuda. Em Kurd bi yek helwestî li pêşiya vî meşrûî bisekin çi nabê. Li gor biryarê navdewletî jî çê nabê di vê navkê. Yani do do 54 yani el awde el amîne. Te nas kir yani tu çawa yekî vegerênê koçberekî ser zirê koç, koçberekî dî. Ev nayê qebûl kirin ne li cem Umma Muttehîda ne li cem Tehalif Duwelî heta weka vê saetê. Ez dibêjim meşrûekî wê neçê serî û nayê qebûlkirin. Kek Ebû Sabir, Kek Mehmûd, hûn beşek in ji MSD'ê, Meclisa Sûriya Demokratîk, yanî hûn Rojavayê Kurdistanê birêve dibin, pêwendiyên we weke MSD'ê li gel gelek welatan hene. Di vî warî de we tiştek kiriye ji bo ku ev proje neçe serî? Pêşekî em îtîzarê ji mêhvana tev de dikin ser taxîrê û spasiya Rûdaw dikin ku ev derfet da me em axivin. Ez dixwazim berî kameşkiriya xelfiyatê vê projeyê çi ne. Ev proje ku vegerandina milyon kesî bênin li erdê me derxin. Ev berdewamiya Ji ew proja Be'siyê Unsurî Şofînî Mihemed Talib Hilal wexta teqdîmî hikûmeta înfîsalê kir, gereka ev sînorên neqeba Iraq û Tirkî û Sûriya da werê valekirin ji eşairê Kurdî û eşairê Erebî bikevin tê de ji bo fesla neqebekê bêxin neqeba beşê Kurdistanê de. Avana hinê jî bi rastî teqatuekê dikê hezêkirina rejîm jî heye. Rejîm ji ber heta niha dibêje tiştek bi navê Kurdistan li Sûriya tune. Kesin hena bazdayînin virin. Wexta ew sînorê berê 10 heta 15 hebû proje Muhammed Talib Hilal ev niha dixwaze sih lê zêde jî bike. Ew bikevin nav de siba rojekê nîzamên demokratî jî werin li ser bisekinin wê meyzênin ku fi'lî ino evana fi'len belkî bazdayî bin tiştek ji ber ku tarîx ew kesê qewîn ji xwe re dinivîst û tarîxa ma hatiye teşwîh kirin. Bi rastî veger vegera koçbera wexta divegerênin piştî şer çê dibin gereka zemîn amade bibin, emn û esayîş li wê herêma ku tê de şer çêbû ji ber xelkê wê ji ber wê koçber bûna vegerin divê çareserîk aştiyane tê de çêbû bê. Lê aniha ew herêmên ku dixwazê guhartinek demografî jê re çêbikê û bêhtir tetrîk û tarîba. Yanî dixwazin demografiya Kurdî bixîrin dîroka Kurdî û dî tev de wexta Tirkiya derbas bû tişta herî kir hat mealimê û şwênwarê Kurda xira kirin. Yekemîn kes tişt xira kirin peykelê Kawayê Heddad bû. Mezar, şwênwar tev de xira kirin. Ti tişta îşaret kê ku Kurd li Efrînê hene tev de xira kirin û şwênwarê wa dizîn û birin. Het îro duh pêrekê bû. Di pêrekê bû ne dûr e li Serêkaniyê du eşîr yek ji Hema yek ji Dêrezorê hev du kuştin û rojane şer niqeba wa de çêbê ser diziya û ser vana. Îzen ti zemîn nînin ku vegerên illa projeyek unsuriya Tirk dixwazin. Mewdûê mesedê ku em tê de ne bi qenaetê min çi liqaatê dibin Wê dixwazin ino ev guhartina demografî bisekinê, ev zilm û tadariya li ser miletê me werê sekinandin ji ber wek cînosaydekî derheqê miletê Kurd de tê meşandin. Û mixabin mixabin û soranî dibên bedaxewa ev tiştê niha dibin pêş reya giştiya cîhanî xwe ker kirine, xwe kor kirine, xwe lal kirine ke ino ev kewkebeke dî çêdibe siyada welatekî tê întîhakkirin. Sê dewlet garantor in ser wed'ê Sûrî, Tirkiye, Rûsya, Îran. Her meh meh civata dikin, xala yekemîn ji piştî civata wa temam dibe, dibe em biparêzin siyada Sûrî û xaka Sûrî û yekîtiyayê biparêzin. Geloka çawa hatiye parastin? Behrek mezin ji xaka Sûrî dihat bin dagirkeriya Tirka de û çetê wêna ew ê ku Geh Daiş'in, geh Cêşul Hur'in, geh Cêşul çi xwe diguharin gor xwe. Sedê navê Ketaibê Îslamî hene. Yanî a niha ev karê dibe bi bi destpêşxeriya û bi de'ma padîşahê dewleta irhabê Erdogan e. Baş e. Temam me tê gihîştin hûn çi dibêjin çi dixwazin kerem kin kesekî bixwaze biaxife hez dikim hûn serê kanî bire serê kanî biaxife ji ber ku yek ji wan planên Tirkiyê ew e ku beşekî ji xelkê li serê kanî bicî bike. Tenê dixwazim vê bizanibim li serê kanî kanî Kurd mane yan na? Berî her tiştî spasiya we dikim û rexnek mezin li Rodaw dikim. Dibê ana ka mêvanek jî ji serê kaniyê baya. Tu bi serê kanî. Ah, û tablok jî ê serê kaniyê baya. Aha, tamam. Ah. Careke din em ê Ah, serê kanî. ev çû. Ya. Tu ji serê kanî, ne? Ah, ez serê kaniyê Wê devê me. mêvan Ah, ez tî, serê kerem. kaniyê. De Kesê vê min ka tenê ez dixwazim bizanibim. Li serê kanî Kurd mane na? Ah, Kurd mane nêzîkî 50 şexs maye. Ew qas. Ne pirtir. Berê çi qas bûn? Jimara Serêkaniyê 80,000 bû, nêzîkî 42 hezara Kurdê lê hebûn. Niha derdorê 50 60 kes mane. 50 60 kes mane, ne hezar. 40 50 hezarî, 50 60 kes. 50 60 kes mane, ew kesê jî pirtir yextiyar mane. Pirtir yextiyar man. Pisê min dixwest ez neve bêjim got mecalê bid min yani. Ma zêde na dirêj nekî ji bo ku kesê Aa, tamam. Berî her tiştî Serêkaniyê 2012 bû jî birîn bû û 2019 jî birîn bû. Em penaber bûn, bi çola ketin, talan bûn, birînek gelekî mezin di laşê me çêbû. Em bûn parsek li ber deriyê xelkê. Parsek li ber deriyê xelkê. 40 hundir, 40 vir. Gelek alîkarî mer bû, alîkarîk nisbî, ne ew alîkariya pir. Lê dîsa jî em razî ne û ew birîna xwe em kulmek xwê dixinê. Kulmek xwê em dixinê û em birîna xwe civînin ser hev û ji kesê siyasî re em dibêjin lîsk bes e. Bira Serêkaniyê çû, Efrîn çû, Girê Spî çû, Dirbêsî û Amûdê nere. Birîna me me xwar, me derîbayê da, em bi hêvî ne ku ew kesê me yê siyasî bigihên qenaetkê û rewş ne lîsk e. Rewş îbada Kurda di perçê Kurdistana Sûrî de ye. Ne prokenda ye û ne dayetek întîxabî ye. Û berî wê me digoyê wa bibe, Efrîn çû. Efrîn sê meha guftûgo çêdibû di orta nîzam û Rûs û Amerîkan û PYD û hat hat dîsa Efrîn çû. Serêkaniyê 24 saeta danûstendin çênebû, serêkaniyê di saeta de vala bû. Bira ne siyaset, siyaset ma yanî siyasetvanê me bira hişê xwe bigihîne serê xwe ev ne lîskek e. Li ser tawlakê rûnên bitefiqin xesaretek mezin heye. Deh cem te yî, tu bi hefta bixesire sisê jî bimîne baş e. Li hev bikin ser tiştê tiştê destê me dimîne. Got em li hev. Xelkê serê kanî biborîne. Xelkê serê kanî yên ku ji serê kanî derketine. Eger rewş bi vî awahî be dema pêş de wê vegerin. Serê kaniyê sibê sibê ne îro sibê yek jê ez sibê go welatê Zulhêz Amanê ji min re bixuliqînin, ez ê herim di çadirekê de bim serê kanî û ez li Hewlêrê namînim. Ne ji bo ku Hewlêr kêmanî di heqê min dikin. Na. Axa min, welatê min, serê kaniya min, ez herim di çadirekê de bira ez ne di qesr û qonaxa. Belê. Gelekî spas. Spas. Dest xweş mala te ava. Vê derê kesek heye tiştekî bêje. Min li vir camêrek dît xelkê serê kanî bûyî ne? Ermenî ye. Ermenî. Kerem ke ez hez dikim tu werî ev camêre navê te bixêr ka were pêşiya mîkrofonê ji ber ku min hez dikir bi rastî tu derkevî televîzyonê biaxivî. Navê te bixêr. Spasiya qenatê dikim ewel. Se enêk xwe nêzikî mîkrofonê bike. Te Ermenî serê kanî ne? Ermenî serê kanî me taban. Eslê we ji Eslê me ji Ermeniyan. Ermeniya hûn û tu serê kanî çê bûye? Bavê min di 2015 14 de 1914. Penaber bû yani. Mala te çi kî tê de hal serê? Mala min yek dêrî tê de. Yekî dêrî tê de. Bavê me hecirandin yani Tirka taban ne Ermenî serê kanî gelek in. Walla gelek in. Gelek bûn yani niha nemane hemû mane niha. Em giş bûne destek yani taban nû em wekna di eza de di ferhê de. Ferqa we û Em giş wek ne destek in em em bi hevdûr radibin û rûdinên. Yani dor heftê heştê mal em hev re ne. Çi mesîbe çi ferah çi çî çi em hev re ne yani. Çend sal in li Hewlêrê? Ev teqrîben neh sal. Neh sal. Neh sal. Qet niyeta te tune tu vegerî Serêkanî. Ê ma çawa me wek mista mamosta Mehdî got yanî îro ve bi sibê me herim tê kemçandirekê çêdir em dixaniya dibin. Wana xaniyê me giş çûyî talan bûyî. Çar malê me tê de bûn. Mala lawê min, mala qîza min, mala min, mala lawê min din. Çar xurfe û salonek tije xirad bû. Ana derziyak jî tê tuneyî. Talan kirin. Yanî îro ve bi sibê me herim. Bê sual û bê cewab. İnşallah hûn ê vegerin cihê xwe. İnşallah. Dest xweş. Kerem ke. Kêfa me hat. Ez dibînim Ermeniyên ku li cem El Kobanê jî gelek Ermenî hebûn piştre gelek ji wan vegeriyan çûne çûne Yêrîvanê. Em her weke malekê bûn bi rastî me. Ti ferq navbera me wan de tune bû. Qet tu ferqê de hesiyayî navbera xwe? Na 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 ebeden. Ebeden. Saeta we xweş Kerem ke serçavê min. Kesek ji cihekî din heye li Efrînê ket kerem kirin. Ke hinekî ecele bikin ji bo ku zemanê me zêde neçe. Tenê ez dixwazim vê bizanibim. Yanî hûn ê vegerin yanî ji bo ku Ereb ji bo Ereb ji Tirkiyê neyên di malê we de neyên bi cî kirin hûn hazir in vegerine cihê xwe. Êvara baş be. Spasiya te mifane te jî. Destpêk ez ne ji Efrîn me ji xelkê Kobanê me. Serçava. Bes pirsiyarek me hebû. Çima îhtîmamek dewletî duwelî bi alî şerqê Ferat heye ji ber petrolê ye çima îhtîmam bi Efrînê tune ye? Îhtîmam giringî nadin Efrînê ji ber ku li Efrînê petrol tune. Kerem ki ser çavan. Bergî ez spasiya we dikim û spasiya Rûdaw dikim ku ev derfet da me. Ez xelkê Efrînê me û ji Cindirêsê bi taybet. Yani êşekê Efrînê dîtiye her yek ji me mesatik der tê re derbas bûye. Çi lêdan e, çi zîndan e, çi şûnwar tu wehaniye ziman yani. Yani em hêvî ne bes e Kurd li hev bikin. Yek rêzî Kurda zirûrî ye. Dijmin kane li hev bike. Em xêr nakin. Bila em xweş bizanin, zanibin. Türk yak dewlet ji Behra Spî heta Qoqazê dewlet e. Dewletê dudî her fi NATO de ye ke qewî eskerî ye. Em yak edaf heleqa di Şerqul Ewsat de vê şerî de ne. Hêviya me Kurd li hev bikin. Yek rêziyê Kurda darûrî ye elel eqel di vê wedeyê niha demek tê xebitatin xebitandin şerekî bikin. Dîsa Türk dixwaze dakirkir bike qismekî yak tu Rifate yak Eyn Îsa yak demek ihtimalek Munbic û Kobanî jî. Hêvîdarê min. Wê Efrînî vegerin. Efrînî yak hanî ziman ne hîro hîro yak du saet din bên ewlahî çêbû demek wa quwetit zolhêz yak Amerîka yak Türkiye yak Heyetû Muttehide demek Emn û esayîşê mentiqê were çêkirin em hîro vedigerin. Vê deqê. Ya gotine vê vê mal mal hedimî be jî em ê di kona de rûn. Di kona de rûnin. Em ihtirama taban Herêma Kurdistanê digirin û sîstema wan ser serê me. Lê yak dibên Şam şekir e lê welat şîrintir e. Welatê me ra, gundê me ra, mala me ra ew ciyê me ra ye. Rast. Kerem ke. Ji mentiqayeke kî ha fermo kerem ke. Îvara we bixêr. Deqa çend deqa bi min re hene ez pir dirêj nekim. Deqayekî. Ê temam baş. Rastî tiştê ez bêjim meselê Tirkiyê ne çêrokek propaganda ye û çêrok û ji bo rêgihandinê dere mesele cidî ye û pêk hatiye. Heya niha li Efrînê we belkî bala xwe daye mesela li Efrînê dema fetrê dawiyê Tirkiyê aşkere kirî herîmê de ekip ci bike tê de Efrîn bi nav nekir lê çunkî already Efrîn pêk hatiye proje wî pêk hatiye 700 hezar xelkê Tirkman û Ereb tê de hatiye heva yek. Êdî tir Sê bajar li Rojavayê Kurdistanê hatine dagirkirin. Bi zorê guhartinê demografî tê de çêdibe. Mixabin hişmendiyê li gel milet normal, miletkî Kurd adî heye, hîn li cem wê tevgerê siyasî Kurdî tune ye, hew hişmendiya tune ye. Yanê negiştî wê astê nas bike çêrok ku de derê mesela ne çêrokek mesela propaganda ye ew projak siyasî ye. Çêrok li wê mestir e, Kurd tên qirkirin. Me dîrok nedît bes mixabin tiştê niha ber çavê me em dibînin. Yani eceb ev siyasetmedarek Kurd yani Cidî nagirin yani meselen meselen biborînê yani meselen li hember xwe ê bên çi li eynîkê dinirin sibê nabêjin çi. Diyaloka we bi xwe re çi ye yani mesela ji bo nîqaşê PYD û nizam PKK û nizam ENKS yani ev dibê mijar li vê germtir e li vê mestir e pir tişt hene me ro dîtnê hêlekê. Hev yek ê didiyê niha Geh heger rast in se tevgerê Kurdî er dibêm geh heger tevgerê Kurdî rast e di daxwaza proje Kurdî de pişniyarên a niha pişniyarên li cem me hene ez kerem bikin bibîsin û proje ne ne pişniyar in kênin bi rehetî bikin geh heger niyet heye se. Niha pir kes Efrînê ew serê koniyê ew girê spî Kurdên li vê derê hene berî demê dagirkirinê. Baş e li vê derê hene li herêmê Kurdistanê hene ew eyn li Tirkiyê hene. Ena kese em bêjin beşik ji îtîlafa muared e. Beşik yani dostê hevin, hevkarê hevin, şirîkê hevin e. Baş e? Tamam. Geheger em bêjin milê Rojava, xelkê Rojava tê naskirin girêdayî PYD, rêveberiya xweser we we çêrok elmuhim em nakevin wê meselê. Tamam xelkê li Tirkiyê, Kurdên me Efrînê ew serê konî ew girê spî, ê gil Tirkiyê, ew ê gil vê derê Geheger projeyekê çêbikin ser, geheger em kanibin Efrînîkî vegerin Efrînê, serê koniyê yekî bişînin serê koniyê vegerin bi emnet, ez bêjim ew serkeftina herî mezin e. Kêlekî wê, yani ev tiştin mijarên ziravîn e, kêlekî re em kênin kar bikin. Cidayê wê dibê hişmendiyê tevgerê Kurdî êdî bes e. Yani bi rastî dibê vê meseleyê behsê nizam miebira dikin û li ser neftê li hev bikin û li hev nekin û ê me hev û ê we hev û nizam Baweriya we bi aliyên siyasî nemaye? Bi rastî ê min ê min baweriyê min bi du tişta heye. Tê demê hinekê bi min dê ez ê demê we hinekê. Çi heye bi kurtî? A. Tu zanê berê de Efrînî ya xelkê Serêkaniyê yekî yanî kurdekî normal bi şelwerekî dirî perspankirî nasnamê Serêkaniyê, nasnamê Girê Spî, nasnamê Çayê Kurmêj parast bimînê nasnama kurdî. Ê îro bi hezara leşkerên kurd hene. Şervanên kurd hene. Hêzê kurda heye, aborî heye, îqtîsad heye, siyaset heye, filan heye, filan heye. Sê herêm Kurdistanî, kezebê Kurdistanê ev ne gotinek ji bo rêkandinê ez dikim. Li pêş çavê me dişawitin derin ê tenê beyanekê derdixin û pir cara beyanê xwe jî fedî derdixin. Nabêjin hatî dagirkirin. Zehmet e Ebû Emşê li we biqehre yanî. Pir zehmet e wan. Belê, gelek Biborînin spas. sehte wa xweş. Mala te ava. Kerem ka kek Çedan. Spas, saeta we xweş ji bo vê bernamê. Ê me dibêjim mesele siyasî ye û gelekî ji Kurda mestir e, ji taqatê Kurdî û têgihiştina Kurdî û xeter jî gelekî mezin e û gefê Erdogan jî ceddî ne li ser mentiqê ji ber berî berî niha wextê gef xwariye û pêk aniye Weke birader behs dikin her sê deverê kurdî go çûne yanî. Em karin çi bikin? Em ê çawa di rûyê wê de bisekinin? Em ê çawa hewldanê bikin? Ewil meselen Kobanî deve herêmeke kurdî ye. Desthilata wê kurdî ye. Çi proje pêşkêş kirine ji bo xelkê peneberê Kobanî vegerin? Çi proje vê rêveberiya PYD'ê pêşkêş kiriye ku xelkê Cizîrê vegerine ser mal û zeviyê xwe yanî astengiya çê dikin xelkê Şehba ê ku bi dizî ve bertîla û muxaterê tehmul dike û divegerê Efrînê Çiyayê Kurmênc? Li cem PYDê xayîn e ê ku vedigerê li cem ser xaka xwe û malê xwe yanî. Wextê ku demekê ku ji Efrînê derketibana xayîn bû xelkê Çiyayê Kurmênc. Anha wextê ku vegerê dîsa xayîn e li cem PYDê yanî. Xelkê Kurd bûne êsîr di destê siyaseta menzûma PKK'ê de. Deverê Kurdî di bin vê muxaterê de. Alî din projeya wê çi ye? Erê temam. Alî din. Yanî niha wextê ku wextê ku em di deverê Kurdî de tevgera siyasî hewldanê dike ku levhatinekê çêbike, Gavata vêjin ber hevdû de, ew wek desthilat hemû tiştî dirawestêne û û didê ber hevdû bazirganî. Ino heger hinek werin bibine şirîkê me, hevbeşê me bi hevdû vê dirê veberiya henê, wa camêrin di mesedê de ne, mesela hinek partiyê bira di mesedê de kar dikin, di aliyê siyasî de taban. Wezîrek heye, wezîrê zîraa ye, hevalê mamoste Ebû Sabir e. Çi desthilat destî wî de heye? Ne meqûl e ev halê felahê Kurd bê û û ê ku di ziraetê de dişuxulin, tu dibînê ku çi bi serê wa dikin û çi berhemê we bi çi rengî ji wa distênin û çi heqî didine wan e û çi heqî nadine wan e. Leşkeriya neçar, astengiyê siyasî, Dorpêçkirina deverê ev heme dibine astengî û sehle îro xwepêşandanek li Kobanî çêbûye îro dest pê kiriye û sibe jî gerek hebê dibêjin em ê du roja çêkin sloganê gohildane dirûşmê gohildane bibînin ev ê muqaweme û û berxwedanê go go nehêlin Erdogan kaxeta ji destî wî bikişênin vegerê an jî arî dikin go vegerê werê dagîr bike û deverê me bibê yanî. Ev siyaset ev hişmendiya henê em gihandine vê qûnaxê em niha bi netaica re teamul dikin. Em wextê em bi netaica re teamul dikin nehiştiye ku em siyasetê de bişuxulin. Nahêlin dorpêç kirine û xwe niqandine gunehê 100% di sukra PYD'ê de ye bes ne mana wê divê em rawestin. Em ser asta dewlî tenê dikarin ji ber heger gulopê kesk ji aliyê Rûsya û Amerîkana û Îttîhad Ewropî re newê ji Tirka re bostekê derbasî erdê Sûrî nabê. Yek tiştek nakeve xeterê de. Îzen divê karê me li aliyê siyasî bê, li nav dewletî bê ku em karibin çawa xeter û metirsî û zehmetiyê ku werine pêşiya miletê me heger cêşê Tirkî derbas bû an jî ev xelkê me vegerandin bi zorê û anîn li deverê Kurdî an ji xeyrî Kurdî jî cih bi cî bikin li wê derê. Gelek spas. Spas zor zor spas. Doktor çi dibêjî doktor? Pirsinî zor gireng ne, stratejî ne. Ême Kurd hîro em li anî difikirin. PYD wilo kiriye, PKK wilo kiriye, filanî keçika filanî birine, eskerê filanî birine. Ême ser qediyakî stratejî netewî xaka te tedmîr dibe. Em dikin bazarê vê tiştina pê tîcaretê siyasetmedarê me Kurda. Ez çavê wa maç dikim. Ez ban wa dikin. Bes e tîcaret bi miletê xwe bikin. Ev biraderina gîna hay gotin çi gotin wicê nezarî çi bû? Eva wicê nezarî miletê Kurd e. Bes e vê tişta ticaretê dikin. Em siyasetî nav netewî bikin. Siyasetî nav netewî bi hêzê re hêzî kê hey derê cem wî. Ka çi hêzê ene kesê heye? Ka çi hêzê ehzabî siyasî Kurdî li Rojava heye? Em mantiqî bifikirin. Em siyasî bifikirin. Ka çi imkaniyetî me heye? Bê proje ne? Bê proje ne. Bi rastî yanî bi rastî bê proje ne. Ê me nesrayê xwe dibêjin. Me ihtiramî ji wa re. Tenê bi siyaseta rojane re mijûl dibin yanî ew qas stratejî. Netayîca niha. Stratejî tune. Kek Cedean got netayîca. Netayîcî siyasetî ehzabê Kurdî di Sûriyê de bin. Bi hev ketine. Te dî di welatekî de, netewekê de wextî karîse çêdibin, ezemat çêdibin, gî tên ser hev. Hîro 105 hizb li Qamişli çêbûne. Heva çî manesi xwe? Nizanim biradara got fiilen yani mere nema tehemmül dike. Yek. Eva nokta kem. Ê du. Te terkîz kir ser Efrînê. Belê. Miletê me Efrînî li virê kêm in. Miletê me pir Libnanê ye. Ê Efrînî. Li Tirkiye, li Helebê ye, li Şahba, li Til Rifet e. Em ban wa dikin. Hîro berî sibê. Lê du mehî din wez'ê hîn xerabtir bibe. Hîro tu kanê bi pera herê. Hîro tu kanê bi reşwe herê. Hîro tu kanê bi îhane herê. Hîro herin berî sibe da. Yek. Ê em neskinin. Kî şahidê hesnî silûk mide. Ez xaîn im lê bênamûs im. Însanî xaîn ku de herê xaîn e û ê bênamûs ku de here bênamûs e. Ê ser erdê xwe namûsa xwe diparizîne. Ê di bin kona da nika namûsa biparizîne. Wextî namûs bêze. Ê em ban dikin. Carek din miletê me Efrînî li kujan perçê be. Xêr ez miletê me Efrînî. Efrînî dewlemend e. Her kesî mala wî heye, her kesî erdê wî heye, her kesî heywanê gî tiştê heye li Efrînê. Kîjan rojê herin tiştê wa gîca heyze. Em lazim e musaede bikin miletê xwe alîkarî bikin. Nav munazamatî nav dewlî diya. Di Umem Muttehidê de. Niha dibî çi garantiye heye em herin û derê em garantiye Ehzabê siyasî Kurdî lazim e bi rê Umem Muttehidê munazamatî hiqûqil însan. Ehzabê siyasî Kurdî kak Ebdulkerîm. Ehzabê siyasî Kurdî doktor dibêje bê proje ne. Tenê yanî rexneyên rojane tiştê rojane re mijûl dibin. Ti hedefeke wan stratejîk tune li ser meseleya koçberan bi taybetî. Li ser meseleya ev her sê herêmên Rojavayê Kurdistanê ku hatine dagîrkirin. Hûn di nava îtîlafê de ne, di nava opozisyonê de ne, nêzîkî Tirkiyê ne. Yanî hûn bi vî rengî têne naskirin. Baş e hûn çi dikin ji bo vê meseleyê bi rastî? Saet xweş gelek mijar derbas bûn çek wext ku hebê jom heqê bindê de yanî. Mesela Tîlafê, mesela Efrînê, Serêkaniyê Girê Spî yanî êşê hemû yek in. Yanî parçe ne ji Kurdistana Sûrî. Noqta ewilî min rêzgirtin ji doktora heye û ehzabê me yê siyasî bê proje ne. Yani ev cihê mixabiniyê îro heta weke îro em nizanibin yani ehzabê me partiyê me projeyê we heye nîne. Hene. Hizbekî wek hizba me 57 vem çêbûne em xwediyê projekî ne lê me çi dest xwe xistiye nexistiye ew dimênê ser zirûfê li dora me quweta li ser me dijminê li dora me hêzê li dora me em nê her çar parçê dagirkerê Kurdistanê ji me xwertir e. Em wek Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye Encûmen xwedî projekî netewî ne. Em xwedî hêzek in jî. Çilo em em bêhêz. Baş ez mesela koçberan de ez Kerema te bes kak dixwîn. Kak Abdulkerîm. Ez mesela koçberan de yani ti ti germbûneke we nabînim bi rastî yani ez wisa pê nahesim ku hûn di vê meselê de gereke cidî aktîf kar bikin. Kak Dilbixwîn. Nizanim yani ez nabînim. Êş û azarê koçbera li her mehfelekî li her cihekî me gihandiye belge û wesîqa me gihandine cihê metlûb. Ji Umma Muttehîda re bê, Amerîka bê, Brîtanya bê, Fransa bê, hemû gihaye ber destê wan e. Ma şerê me şerekî siyasî ye. Em karin berevaniyê bikin û hêza min li virê derbas nabe. Divê tu wê heza bikî. Hêzeke min a pêşmerge li vê dê heye. Ew tiştê ku biradera kerem kirî Yekîtiya Kurda Yekîtiya Kurda em ne dijî wê ne. Em wek partî wek encûmen me herdem destê xwe dirêj kiye û bi dehê cara xeber û gotin hatine me ema ev destê we bişkê wê heta kengî dirêj bê. Destê me ji bo bercewendiyê miletê me dirêj e ne ji bo wela qelsbûnê ya aloziyê. Me destê xwe dirêj kiye ku pêşmergê me derbas bin mil bi mil bi şervanê Kurdan e li wê dê ku yekîtîk çêbê bes mixabin çi qamê di gava çin gava sê li ber nayên yanî Ew îcraatê li ser wê erdê em texa paş kirin. Ew projê li pêşiya me, ew hewna li pêşiya me tê tê pûçkirin. Yani ne em dikin. Yani ne yani me her dem xwestiye. Me êrişî kesekî nekiye li Kurdistana Sûrî. Me mekteb xira nekirine, me malê xelkê xira nekirine, me zarok nebirine. Her dem û her dem projekî aştiya neye û em dibakin biratiya Kurda û yek rêziya mala Kurda. Me ji vê mestir 2018 em Amerîkiya rûniştin Bi wesaeq her tişt me danî ber destê Amerîkiya. Meselê Efrînê me ji wan xwestiye. Efrîn nebe Kerkûka doyê ji Kurdan re. William û Zehra hemû hazir bûn. Û 2019 jî û ez te bêjim 23 çi qam rûniştine mesela Serêkaniyê bê, Girê Spî bê, Efrîn bê. Em karin tiştê ku tê ber destê me, lîcanê me yê ji derve bin, elaqata bê, xelkê me yê destûrê de bê, xelkê me yê lijna elaqatê xaricî bê, karê ku ji me hatî xwestin me texsîr nekiye. Mewduê îtîlafê yanî ez dibînim biraderê me li vê dê îtîlaf û îtîlaf û keeno me xwe firotiye tirka. Ev cihê mixabinî ye. Ya tê li vir bê ya tê li vir bê. Yanî wela ez terefê sê min nedîtiye dinyayê de. Du teref hene di hîwarê de. Muarada heye û rejêm heye. Heger terefê sê hebana kes na pişta me girtibana. Heqîqet ku pişta me girtibana em minasek halê xwe bane wellahî ez dibêjim yek saetê jî em di hundirê wê nabên. Yek saetê jî em dudê me. Bes kesekî destê xwe li pişta me nedaye. Roja em ji tîlafê derkin wê rojê em ê ne destûrê de bin. Wê rojê ne em ê li dan û guftûgoyê bin. Em ê mêl mala xwe destekî deyn ser dest tiştek ji me nayê. Baş e em karekî siyasî bikin ji welatê xwe re el her mehfelekî bim. Walla ez zanim. Yani va murteziq kete ebê ku bi Tirka re Efrîn xira kirine û Serê Kaniyê xira kirine. Cemaetê îtîlafê ne. Belê. Yani cemaetê îtîlafê Belê belê yê buha ve girêdayîne û beşek ne buha ve girêdayîne. Ez zanim yani zeytûn tê qusandin yani tu bê çi dizî talanî guhertinê mantiqê tev de. Baş e em vê deynin ber vê ne. Em îro yani Şêwermendê her kesekî hene. Wek encûmenê bê, wek partî bê. Me ji dinyayê tev xwestiye em ji îtîlafê de bin wela derkevin. Dinya tev dibêje îro baş e hûn îtîlafê de bin ji bo karekî xwe yê siyasî bikin. Terefê dî îro eskerî ser wê erdê ye. Erê hêza wî ya eskerî heye, me hêzekî eskerî heye li vê dê nahêlê derbas bê. Nakokiya nehiştiye derbas bê. Siyasiye ne li her derî mewcûd im. Min kar û xebata xwe kiye, ne ku min nekiye. Min kêmayî nekirine. Ne ku ez bi Efrînê nahisim. Efrînê kî bêhtir mezalim hatine ser serê Efrînê me gelek ji we nas dikin. Em di ber projeyê xwe de Efrînê qiyadiyê me hatiye girtin. Çi Karê we qedexeyê li Efrînê weke Karê me heta weke îro heger em Tirka re bane û Tirk bane karê me li Efrînê qedexe bane. Efrîn wê destê me de. Qedexe ne kek Abdulkerîm? Karekî ji kire nîne li Efrînê Newrozekî nikabin ka dixwîn. Em vê hemûyî teqdîr dikin. Em mesela xwe ya siyasî bi eyn îtîbar digirin. Em zanin mana me di tîlafê de Renkî heger em li Tirka bin bi zeîfiye lê di renkî ji derve li mehfilê duwelî bi xwertî em tê de ne. Belê. Wek hereka siyasî em xwertî tê de ne û em karê xwe dikin û em wî karê xwe serfiraz in pêşiya miletê xwe. Me ne texepaşî kiriye û me ti carî jî texazil pêşiya miletê xwe nekiye. Hem koçberê me yê Sêrêkaniyê. Yanî nexweş kes bêje me çi alîkarî kiriye û çi nekiye. Di hundirê welat de ne li vê derê. Û xelkê me li vê derê ne nehatine wela Parisê dikin. Pêşî min got kesê li vê derê mêvanê Serok Mesûd in û nehatine heşa xwe pîs kin ya bizilênin. Serê we bilind e bi kar û xebata we koçberê me li kî dê bê. Efrînê bê, li Dêrikê bê, li Girê Spî bê, li Dirbêsiyê bê. Her kesekî me yê li vê derê serfirazî. Karê te, xebata te, nîdala te. Lê maye li cem me mixabinî ewdê. Lê veger di mejiyê me hemûa de bê. Baş e Efrîn xeyo em nika vegerin, Serêkaniyê em nika vegerin, Girê Spî em nika vegerin. Koçberê me yê li Girkê Legê û Dêrikê û Qamişlo çiqa li vê dê ne? Wela nakokî hene. Ma bi seda kewadirê wê li hundirê Qamişlo de karê xwe dikin. Yanî lome li ser we jî hene. Yekê bê deka wela xeyo bila girentorek hebe, daminekî emîrkî hebe, we'd ku kes lê nekê we. Yeko me em ketine hepsê de û me lê dan xwariye û me xeber xwariye ji terefê dî. Ji terefê PYD û Apoçiya û dezgehê wê ne. Lê me muqaweme kiriye û berxwedan kiriye ser wê erdê. Ez saha xweş kesî re vala nahêlim. Xebata xwe û nîdala xwe bikin. Ev metlûb ji me we tev de em alîkar bin bi hevdû re em karibin welatê xwe ji xelkê re vala nekin. Belê, kak Ebû Sabir çi dibêjî? Ser bi rastî gelek Koçberî gelek koçberî kete stûyê rêveberiya xweser jî yanî hinek kiryarên rêveberiya xweser dibine sedema wê yekê ku xelk koçber be. Eşk xeremata. Û kes koçber bûyî tê çawa vegerî ji xwe tu koçber dibî. Pêşekî çend heval rabûn axivîn ez bi pirê nerînê wa re ma yek. Di do divê em bi şumûliyet mêzînin. Ne her yekê ji xurçka xwe tenê peyivê. Em tev de hereka kurdî sûrî berpirs in di bêqedriya me di astê navdewletî de. Eger em yek helwist bane, bi yek mewqifî bane daxwaza tev de ya, bi qenaetê me ev kar nedibû. Ne Kerkûk diçû, ne Efrîn diçû, ne Girê Spî diçû û ne Serêkaniyê diçû û ne niha gefê dihat jî ser me tên. Em tev de berpirsyar in di ber de bes herî kil gor mesuliyeta xwe. Xwedî biryarê ne li Rojavayê Kurdistanê. Me sedê xwedî biryarê ye. Xwedî biryarê Ew qas perê we hene, ew qas sîlah ji we re tê. Ew qas pêwendiyê we hene, nûnertiyên we li Amerîka hene. Ez temam kim hevalê bavê hevalê dil bixwîn. Her tişt dest we de ye. Mecalê bide min, mecalê bide min ez temam kim. Mecalê bide birayê xwe. Yani eger hûn gazina bikin meqûl e Em hereka Kurdî ser û ber berpirsyar in her yekê li gor karê xwe. Berpirsyariya bêhtir ji îdarê re ye. Di pey wê re bi dereca dî Tirkê enkesê ye. Dereca di duê a tehemula mesuliyetê dike pay wê re nûka em ev partiyê ji dervê her du îtaran e. Em tev de tehemula vê mesuliyetê dikin. Gereke bi zûtirîn kat û dem. Em va nakokiyên bêzantî ez wê lê dimezênim. Ne tiştekî esasî ye. Ser bercewendê kesayetî ye û ew fikr şimûlî û kesî qebûl nakin. Û her du alî her du alî şimûlî ne. Her du alî şimûlî ne. PYD û zaid PDKS û PYD. Evane tev de şimûliyetin kesî qebûl nakin. Ev ev haleta partiya çê bû. Du partî berpirs li ber da. PYD zaid PDKS. Her yekê destê xwe li piştê xelkê dan û kirina hizb û nav anîn. Ev haleta halo tev bi wezin dibe. Nav astê Kurdistanî de jî û nav astê navdewletî de jî. Wê demê van nakokiyên di nava wan nava we de weke partiyên siyasî nikarin pirsgirêkên xelkê çareser bikin, nikarin xelkê vegerînin û nikarin rê li ber koçberî jî bigirin. Eger eger fi'lî em li gor biryara xwe ya ku destpêkê karûbar hate kirin em karibin Sihwanekê ji tevgera siyasî Kurdî re çêbin, em ji hemû otorê opozisyonê derkevin û em bibin mewqifek bi tenê û em bi vî karî bimeşên ev halet çê nedibûn. Ev haletê niha çêbûna hevalê Cedan jî got netaicin. Fi'le bûne netaicê siyaseta me ya xelet a ku me destpêkê bi kar neanî. Destpêkê Beşar el-Esed Du care şandê xwe hereka Kurdî û teyaran metar ma neçûn. Eger hingî biçûa wê wesîqek wergirtibana. Baş bû biçiyana? Baş bû biçiyana? Gelekî baş bû. Yanî baş bû Kurdan dawetnama Esed qebûl bikirina biçina Şamê? Ebeden û xwedî şaş bê. Êm ez bêjim ne şaş bûn. Xeletîk qatil bû. Çûbana wê tiştek wergirtbana hingî destpêka şoreşê bû. Îtîfaqatê ji dervey hereka Kurdî Sûrî çê nebûbûn. Îtîfaqatê emnî merûf em tev de dizanin. Ê min ez dibînim em tev de berpirsin berda. Lê partiyên Kurdî biçûk û mezin heta ê ku niha çêbûna fetrekê me got pêşmergên întîfadê û em jî navîn Ehzab el Ezemê ê ku çêbûna her yekê projek wa heye. İlla wê xwedî proje bine. Ew proje çi ye? Zemanê me zû derbas dibe. Zemanê me zû derbas dibe. Çend deqê me mane? Du deqe mane, du deqe mane. Ez nizanim du deqan ez binêre min destpêkê got kî dixwaze biaxivê hûn ba destê xwe re nekir. Edî we heqê xwe anda kir. Kerem ke doktor. Bi kurtî du deqê me mane. Ez bira ku derê doktor? Qamişlo. Qamişlo kerem. Qamişlo. Doktor nîv deqeyekê zehmet. Dest xweş kak Dilbixwîn ew tiştê ku mamosta hemû dirê yanî dibêjin hemû Xeta ê wan e, ev tiştê ku bi serê milet hatî. Ew hereka siyasî li milet napirsê. Bes hene pirê wan li eşxas hat pirsin. Ev hereka siyasî heta ana mamosta Bavê Selah got got em berpirs in. Tu berpirsê, tu berpirsê vî tiştî yê. Çima hûn tenazilata nakin ji bo vî miletê ku pazdayî û reviyayî bi derbider bûye? Çima hûn her yek bi dû kursiyê xwe ketine? Em dixwazin hûn tiştekî ji milet re bikin. Ne bes biştexalî, ne bes wela ez xelat im. Divê tiştek bê gotin, bê xuyakirin. Baş e, mala te ava. Min destpêkê got biaxivin, hûn neaxivîn, niha jî hûn gelek hemû dixwazin biaxivin. Mala we ava. Deqeyeke me du deqe mane. Ka kerem ke. Ciwan, rê bidin ciwanan. Bi kurd nîv deqeyekê tijî zehmet. Heta xweş mamosta. Kerem. Mamosta bes pirsiyarek nû ber koçberî. Pirsiyar zamanê wê nema ji ber zamanê me nema. No manatiqî dest ew ê muaredê da em jê garibe em nika têkevin ji ber ino meselek li me didin em nika têkevin mesela em dem bajarê dest me Kurdan de çira xelk îro derdikeve Ji ber çi xor darin, ji ber çi tiştek tine bîme eno mamosta Xor derkevin bi rastî Ma kes mayî mamosta bî. Bes rê vebe kesek ne Kobanî dibîne ne li bajarê din dibîne. Em îro bêjin ser mesela xwendinê. Xwendin tine. Eskerî mecbûrî ye. Zarok newirê herine şarê. Xelk newirê zarokê xwe berde şarê. Kî çawa meselen zemîne hebê kî çawa erdî hebê. Tu ji manatiqê din tu jê gerbe mamosta. Û a didiyan jî mamosta îro em bêjin mesela Hîro Tirkî tehdîdan didê manatiqê me Kurdî ye. Hîro wek gotî bajarê Kobanî meselen dinêrî bîm eno îdara zatiyê mamoste jî cizek jê ne. Muzahirake mezin radikin ji ber vê meseleyê ve yanî erdî didê ku hîro Tirkî têkevê. Belê. Saeta we xweş mamoste. Mala mala te ava. Çend deqî min mane min xurij derê. Zemanê me xelas bû. Biborînin. İdarê. Em di mesedê de bes em ne cüzekin ji idarê. Hûn di mesedê de ne? Hûn di meclisa Mesed Mesed yek ji proja partiya me bû beriya ku ev lê Mesed Mesed lê Mesed e sîwana mezin ya rêveberiya xweserê. Em ne cüzekin ji vê idarê mutlaqan. Hûn ne cüzekin. Baş. Mala we ava. Zor zor spas temaşevanê dî çi bikim zeman nema zû zû derbas bû. Doktor Kerem ke doktor. Ez dîsa banga dikim, ban miletê me dikim Efrînê vegerin malê xwe. Hîro berî siba ê dereng bibe. Dima hê dil dereng bibe. Gelek spas Doktor Nûrî Reşo kesayetiya Efrînê ya naskirî Abdulkerîm Mihemed endamê Polîtbüroya PDKS Mehmûd Mihemed bavê Sabir endamê Polîtbüroya Partiya Yekîtî spas zeman nema wellahî zeman bawer bikin. Mala we ava spas temaşevanên hêja ku we heta vê saetê li vê dibêtê temaşe kir her şad bin û bi xatirê we.